أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Gel cemaatê roja we meha we pîroz û mübarek be inşallah teala. Gel cemaatê ji sûreyê Waqia çend heb ayetên me mabûn inşallah em ê wan ji îro bixweynin em ê temam bikin. Piştî ku Xwedayê Teala Ezze ve Celle behsa ni'metê xwe yê ku li îbadê xwe kiriye di eynî wextê de ewan ni'metê Xwedê îsbata roja axiretê bû jî, îsbata saxbûna piştî mirinê bû jî Xwedayê Teala Ezze ve Celle bala me dikişîne bi bal hêz û quweteka xwe ya din re. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedayê Teala dibê fela uqsimu bimewaqi'in nucum. Na, ne weka we ye. Ey bendeyê min, ey îbadê min ê ku hûn min nas nakin, hûn roja axiretê bawer nakin, ne weka we ye. Xweda dibê uqsimu bimewaqi'in nucum, ez son dixwim bi ciyê istêrka, bi mewqi'ê istêrka. Yanî bi yûringa stêrka. Bi tebîreka dinê em bêjin di vê gerdûna hanêka de, di vê kaînata hanêka de bi hezara, bi sedhezara, bi milyona, bi milyara stêrk hene. Ecramê semawî hene. Her yek ji wan belkî bi sedqata, bi pêncîqata, bi hezarqata ji dinyayê meztir in. Îca sîstemekî heye bi hezara, bi milyona a ku di cîkî de, yanî ew ciyê ku wan stêrka bi hev re deweran dikin, digerin, ji wana re bi ilmê nû dibên galaksê. Xwedayê Teala gava ku em li kitaba Xwedê dirênin, di Quranê dirênin, Xwedayê Teala li ser hinkî tişta son xwariye. Xwedayê Teala bi hinik tişta son xwariye. Jê re dibêjin eqsamul Quran, yanî ewan qesemê ku wan sondê ku di Quranê de derbas dibin. Xwedayê Teala bi şevê sond xwariye, bi rojê sond xwariye, bi heyvê sond xwariye, bi tavê son xwariye. Xwedayê Teala bi çiya son xwariye, Xwedayê Teala bi dara hêjîrê son xwariye, Xwedayê Teala bi dara zeytûnê son xwariye, Xwedayê Teala bi Mekkeyê Mukerreme, beldeyê Emîn son xwariye. Ecêba Xwedayê Teala Ezze we Celle çima son dixwe? Yanî mêrkê mu'min, însanekî ku îmana wî hebe, Xwedayê Teala Ezze we Celle gava tiştekî got, ji xwe em pê îman tînin, em bawer dikin. Însanê ku baweriya wî tune be, Xwedê qebûl neke, Xwedê son bixwe jî, ji xwe î'tîbar bi sonda Rebbul Alemîn nayne, çimkî baweriya wî bi Xwedê tune. Mufesira gelê cemaetê pir mane derxistine li ser sondê Xwedê. Xwedayê Teala çima sond dixwe? Ez dixwazim dîqata we bikişînim, çimkî di Quranê de, di sûreyê Mekkî de van sûreyê kinik pirê wan bi sondê Xwedê dest pê dike. Ji ber wî ew e gelê misilmana qesem heye, qesem sond e. Muqsemû bihî heye, ew tiştê ku sond pê tê xwarin. Xwedê Teala bi çi sond xwariye û muqsemû eleyhî heye. Xwedê Teala ji bo çi sond xwariye. Me got mufesira gelek mane li li qesemê Xwedê xistine, li sondê Xwedê xistine. A ku pir hatiye ecbandin û bi rastî pir li xweşa min jî çiye ev e, Xwedayê Teala gava ku bi tiştekî sond dixwe, ew sond çiqa mezin be, ji bo dîqata meriv, bala meriv bikişîne bi bal wî tiştê ku Xwedê Teala ji bo wî sond dixwe. Ka em ê ana em ê li ayetê birin, em ê fehm bikin. Xwedayê Teala dibê Fela uqsimu bi mewaqi'in nucum. Xwedayê Teala dibê ez son dixwim. Bi mewqi'ê, bi yuringa istêrka, bi wan galaksiyê ku sîstema sîstem tê de deweranê dike, we innehu leqesemun lew te'lemûne ezîm. Xwedê Teala dibê ev sondxwarina min a bi bi mewqi'ê nicûma dibê ew sondekî pir mezin e eger ku hûn zanibin. Gelî misilmanan. Yanî eger ku hûn wiya îdrak bikin, yanî ez viya bibêjim ji bo ku tesewurekî, şeklekî ji we re çêbibe gelî misilmanan, ev dinya ku em tê de ne, di hember kaînatê de hûn zanin weka çê? Weka hûn here ser oqyanosekî û hûn serê derzî ewa di wê avê re kin wê çiqa cî bigire, dinya li qarşî kaînatê ew qasa ye. Îja Xwedayê Teala dîqata me dikişîne bi bal hêz û quweta xwe va û Xwedê Teala dibê ev ya sondeka mezin e eger ku hûn zanibin. Ha cewaba qesemê tê, Innehu lequr'anun kerîm, Muheqqeq bê şek û bê şubhe a ev ya Qur'anekî ev kitaba ku min nazilê ser ruhê Muhammed aleyhîsselatu wesselam kiriye, Ev ya Quranekî Kerîm e, Quranekî ji teref wî Xwedayê ku xwedî kerem e, xwedî qencî ye. Yanî ev Quranekî ku rûmeta wî, qîmeta wî pir bilind e. Yanî gelî misilmana ew Xwedayê ku teserrufata temamê kaînatê di destê wî de ye, newa çiqasa hîv û roj, û stêrkê dinê û van galaksiya û van ecramê semawî di deweranekî de digerin û yek li bin goyê yekî nakeve, yek reya xwe şaş nake. Çawa ew Xuda, Xudayê wê kaînata mezin e, a em zanibin ku ev Qur'ana hanêka jî kelamê wî Xudayî ye. Kelamê Rebbul-Alemîn e, ew jî ew qasa mezin e. Fî kîtabin meknûn. Xwedayê Teala dibê a ev Qur'ana hanêka di kîtabekî ku hatiye muhafezekirinê, di Lewhul-Mehfûzê de ye. La yemessuhu illel-mutahherûn, nikare dest bide vê kîtaba min ancak ê pak û paqij. Yanî mana wî her wekî ku muşrika digotin ev kîtaba hanêka sîhr e, veya xutta veya şî'r e, ev ya kehanet e, ev ya cinna mudaxele kiriye, şeytana mudaxele kiriye, asla tiştekî wisa tune ye. Xwedayê Teala dibê la yemessuhu nikare dest bide vê Quranê, mudaxela vê Quranê kes nikare bike. Illel mutahherûn ancax wan melaîketê ku he. Hefezene ji Lewhul Mehfûzê anîne. Waya xwe ta maneka wî ya dinê hinik ulema awa jî mane kiriye, La yemessuhu nikare destê xwe bide Quranê illel mutahherûn illa wan kesê ku pak û paqij yanî ê ku bi dezmêj bin. Însanê bê dezmêj, însanê bi cenabet nikare destê xwe bide Quranê, heram e. Di vî warê hanêka de jî gelek delîl hene. Zemanê ku Hezretî Umer rediyallahu teala anhu ji zavê xwe û ji xwişta xwe xwest ku ka ewî tiştê ku hûn dixweyînin çi ye ji min re bînin. Xwişka wî got, Tu muşrik î, hê tu nehatî îmanê, Xweda gotiye la yemessuhu illel mutahherûn, ancax ê ku pak û paqij bin, yanî ne bi cenabet bin û bi dezmêj bin, dikarin destê xwe bidin vê Qur'ana pîroz. Tenzîlun min Rabbil alemîn. A ev Qur'ana hanêka daxistinek ye ji teref wî Xwedayê ku Rebbê vê alemê tev e. Ti şek û şubhe tê tune ev Quran ji teref wî Xwedayê ku perwerdekarê temamê alema ye, ji teref wî Xwedayê de ev kitab nazil bûye. Xweda vê kitaba hanêka daxistiye. Haşa we kella ev kitaba hanêka ne şi'ra şaira ye. Ev kîtaba hanêka ne sîhra sahira ye. Ev kîtaba hanêka ne kehaneta kahina ye. Ev kîtaba hanêka kelamê Xwedê ye, Xwedayê Teala Ezze we Celle ji bo seadeta dareyna, ji bo însan di vê dinyayê de û di axretê de jî mesûd bibe, loma ku Rebbil Alemîn vê kîtaba hanêka nazil kiriye. Îca Xwedayê Teala dibê, Efe bihadel hedîsi entum mudhinûn. Hûn in. Qey win bi vê hedîsa haneka yanî bi vê kîtaba ku me nazil kiriye win wî piçûk dibînin, win wî sivik dibînin weyaxuta win înkar dikin. Ez Rabbul Alemîn im Xwedayê Teala. Tamamê alema ez xaliqê wan im, ez Rabbê wan im. Min vê kîtaba haneka nazil kiriye ji we re. Ja, efe bihadel hedîsî entum mudhînûn, Qey hûn bi vê hedîsa haneka, yanî bi vê xeberdana me, bi vê wehya ku min ji we re şandiye, bi vê Qur'ana haneka, entum mudhînûn, qey hûn wî sivik dibînin, piçûk dibînin weya hûn wî tekzîb dikin, hûn înkar dikin. We tec'elûne rizqekum ennekum tukezzibûn. Û Xwedayê Teala dibê, Hûn rizqê xwe digerînin ku hûn ê tekzîba rastî û heqîqetê bikin. Yanî Xwedayê Teala ji me re dibê, Ey îbadê min! Min ewqasa nîmet li we kir, min qencî bi we kir, min îhsan bi we kir, di muqabil vê qenciya min de, di qarşilixa vî Vî nîmetê ku min li we kiriye, heqê we ew bû we min nas bikirana, we şukrê min bikirana, we ebdîtiya min bikirana. Di dewsa ku hûn ebdîtiya min bikin, hûn şukrê min bikin, îca hûn radibin di qarşilixa vî rizqê ku min li we kiriye, hûn qarşilixa wî hûn radibin, hûn înkarê dikin. Hûn çiqasa nankor in? Heqîqeten ev ya tiştekî mezin e ha. Yanî te dî dibê kufranê nîmet ku meriv nîme li qarşî nîmetê Xwedê meriv nankor be. Ya gotinka Tirkiyê ye dibê bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Yek qehwekî bide meriv meriv heta 40 sala ji bîr nake xatirek wî heye. Ew Xwedayê ku ewqa nîmet li me kiriye qencî bi me re kiriye Xweda ji me dipirse ha ji însana re. Ve tec'elûne rizqekum ennekum tukezzibûn. Hûn digerînin rizqê xwe, he? Hûn radibin tekzîba heq û heqîqetê dikin qey. Yanî qey heq ev bû. Qey camêrî ev e, ciwanmêrî ev e, başî ev e, qencî ev e. Qencî û başî ev e, yekî ku meriv qencî kir, meriv karibe wê qenciya wî vegerîne. Eger ku ji meriv neha, hiç olmasa meriv teşekur bike. Ne wer? De îca gelî musulmana, Xwedayê Teala di vira de dîqata me dikişîne bi bal heqîqetekî, rastîkî ku kes nikare jê bireve. Xwedayê Teala îca dîqata me, dîqata îbadê xwe, bala me dikişîne bi bal rastiya mirinê ve. Gelî misilmana em karin her tiştî înkar bikin. Lê belê tu kesê ku mirinê înkar bike heye. Mirin heqîqetekî wisan e. Wekhevîka mutlaq di mirinê de heye. Yanî mutlaq eşitlik di mirinê de heye gelî musulmanan. Mirin ne li zaroka dirêne, ne li xorta dirêne, ne li zengîna dirêne, ne li feqîra dirêne, ne li şêxa dirêne û ne li mezinê partiya dirêne. Mirin gava ku ecelê însanekî hat, heqîqetekî ku kes nikare jê bireve. De îca ka em goyê xwe bidinê, Xwedayê Teala bi çi hawayî bala me bi bal heqîqeta mirinê va dikişîne. Xwedayê Teala dibê, Felewla îza belegetil hulqûm. Ax, ax! Dema ku Ruh tê dikeve boxaza qirikê. He, gava ku melaîketê Xwedê ji alî nig da ruhê însana distîne û hêdî hêdî bi çokê ve bi navê ve tê a tê dikeve vira. Xwedê Teala dibe wê rojê bi bîr bînin. Felewla îza belegetil hulqûm. Ew dema, ew zemanê ku rih kete avê qirikê kete nefes borisî. Bû xirrexirra însan di ber nez'a mirinê de. Ve entum hîneîzîn tenzurûn, Xwedayê Teala dibê hûn jî wê çaxê hûn lê mêze dikin. He? En mehbûbê ber dilê meriv, en kezebşewitiyê meriv li ber çavê meriv dikeve ber mirinê ne war? Em em li dora wî tev rûdinêne em lê mêze dikin. Xweda, Xweda ji me re dibê ka ew ê rojê bînin ber çavê xwe. Yanî hûn ê ji rokê wisa bibin were serê we. Ve nehnu aqrabu ileyhi minkum welakin la tubsirun. Xwedayê Teala dibê em wê rojê em ji we daha nêztirê wî kesê ku ketiye ber nez'a mirinê em ji we nêztir in bi melaîketê xwe bi îlm û zanebûna xwe welakin la tubsirun lakin hûn wê hûn nabînin. Yanî Xwedayê Teala dibê ji we tirê ku em ne li wir in. Gava ku ruh dikeve boxaza qirikê û hûn tev meriv û eqrebayê hûn li dorê top bûne, Xweda dibê em ji we, em ji wî merivê ku ketiye ber ew kesê ku ketiye ber mirinê em ji we nêzîktirî wî ne, lakin hûn nabînin. Dêje Xwedê Teala ji bo çi viya dibê? Felewla în kuntum geyre medînîn Eger hawê ku hûn dibêjin, eger ku hûn ê neyne cezakirinê, yanî hûn ê hesab û kîtab nedin Xwedê, yanî hawê ku hûn îdîa dikin eger ku roja axiretê tune be, tercîûneha în kuntum sadiqîn, de eger ku hûn rastgo ne. Eger bira we rast dibêjin, de wî merivê we yê ku şêrînê mehbûbê ber dilî we dihatî wî vegerîn bal heyatê va. Eger bavekî kete ber sekerata mewtê, dihatê bira malbata wî, zarokî wî, pîreka wî, birayê wî, xwişkî wî bira wî vegerînin. Em bêjin mêrik mezinê eşîrekî ye, gava dikeve ber mirinê de bira qewmê wî, biraxweyê wî de bira wî vegerînin. Em bêjin mezinê partîka siyasî ye, dihatê bira endamê partiyê, mêrik dibê efendim sê milyon dibê reyê min hene, dihatê wî vegerîn hûn karibin wî ji mirinê xelas kin xelas kin. Eger şêxê terîqetê be, bi hezara sofî murîdî wî hene, de bira wî vegerînin. Welew pêxemberê ummetê be jî, welew pêxemberê ummetê be jî, dadê bira ummet wî vegerîne. Xwedayê Teala Eze we Celle dîqata me dikişîne bal vê heqetê va, dibê felewla în kuntum gayre medînîn. Eger, eger kavê ku hûn dibêjin, eger ku hûn ê neyênê cezakirinê. Hûn ê ceza û mukafatê nebînin, tercîûneha, niha dî wî vegerînin, în kuntum sadiqîn eger ku hûn rastgo ne. Îca Xwedayê Teala di sûreyê Qiyamet de wiha dibê, Felewla îza beleget teraqiye, zemanê ku ruh tê dikeve a vê qirkanê, terqowe navê van herdu damaran e. Zemanê ku melayket ruh ji serê nig va dikişîne, bi çokê va tê û ruh dikeve vira. Weqîle men raq û ê ku li dora wî ne, dibê gelo kî heye viya xelas ke? Wexta melayketê Xwedê ji hev re bên melayketê ezab û melaketê rehmetê, dibê ka kî ji me wê viya rake? Û wezenne ennehu'l firaq û ew merivê ku di ber nez'a ruh de ye baş dizane artiq dema qetandinê hat, evê dinya şînik û xweşik, vê xaniyê ku lê kiriye xweşik tê de rûneniştiye. Van kurê ku nû zewjandiye, bûkê ku nû aniye hê xêrê ji wan nedîtiye. Van pere û mal û serwet û eqrebayê wî gava wan li pey xwe dirêne. Wa zanne ennehu'l firaq. Baş dizane ku artiq dema qetandinê ye. Xweda dibê welteffetis-saqu bis-saq. Û ji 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 tirsa mirinê ku çaqê însan îja we li hev dilefin he te dî cana bê dixwale dibê niga rast kir ne we gava ku ruh dertê niga rast kir welteffetis-saqu bis-saq zemanê ku çaqê însan ewa li hev dilefin li hev tênê pêçandanê ji tirsa mirinê. A îlâ rabbike yewmeîzinil mesaq. Aa wê rojê sewqa temamê însana bal Xwedê ve ye gelê Misilman. Em vê heqîqeta hanêka ji bîra nekin. Em vê heqîqetê ji bîra nekin. Dekay ca Xwedayê Teala dibê çi? Feemma în kane minel muqerrebîn. Te dî me di serê dersa xwe roja ewil de me got roja axretê de însan dibin sê sinif. Me got muqerrebîn hene, muqerrebûn hene, sabîqûn û eshabul yemîn û eshabul meymene û eshabul şîmal û eshabul meş'eme. Xwedê Teala dibê feemma în kane minel muqerrebîn. Ew kesê ku di ber sekerata mewtê de ye, di ber nuz'a ruh de ye, eger ji wan kesê ku ji muqerrebîna be, ji wan kesê ku bi emelê xwe nêzî Xwedê bûbe, Îman bi Xwedê û Resûlê Xwedê aniye, emelê qenc kiriye, başiyê kiriye, xêrê û qenciyê bi însana kiriye. Xwedê dibê eger ku ji wana be, Ferewhun we reyhanun we cennetu neîm. A wê çaxê jê re ferewhun rehetî heye. Û rizqekî têr û tije û fire heye û ew cenneta ku tije bi nîmetê Xwedê heye. Heqîqeten em dikarin awa jî mane bikin. Ferewhun ew însanê ku dimire ya rehetiya di axiretê de di qebrê de jê re heye. Wexud da ferewhun artık ji derd û kul û kederê dinyayê rehet dibe. Ev dinya bêwefa, van îxanetê ku di dinyayê de çêdibe, tevî însan eziyetê dikişîne, zehmetê dikişîne, nexweşînê dikişîne, tevî gava ku dimire meriv wê wala ji xwe re rehet bû çû. He, însanekî ku baş be, însanekî ku qenc be, însanekî ku bi emelê xwe yê salih nêzî Xwedê bûbe, mirin jê re çi ye ferew, jê re rehetiya dinya û axretê tev e. Heqîqeten lo carna meriv dibê ya Rabbî welleh hema mirin ji vî halî çêtir e. Ewqas derd û kul û kederê dinyayê carna derd û kul û kederê dinya ê madî hene ê menewî hene. Carna kul û kederê dinyayê ê menewî hêj ê madî xerabtir in. Gava ku meriv ji en ji en dostê xwe yê nêz meriv îxanetê bibîne û gava ji para xencerê li meriv xwe ya ne madî ha yanî gava ku bi meriv re ne rast bibe tenê dinya ji meriv re dibe wek zindan. Ca Xwedayê Teala dibê, dibê ew kesê ku dimire, ew kesê ku di ber nez'a rih de ye, eger ji wan kesê ku bi emelê xwe xwe nêzî Xwedê kiribe, a jê re ferewhim, jê re rehetîka, hem ji dinyayê rehet dibe û hem di axiretê de wê rehet bike, we reyhanun û rizqekî bolê fire heye, we cennetu neîm, ew ê cenneta Xweda ku tije nî'meten têr û tije ne jê re hene. Wa emma în kane min eshabil yemîn, Xwedê Teala dibê ew kesê ku di ber nez'a rih da ye, eger ji wan kesê ku di roja qiyametê de wê deftera emelî wî ji pê re têkeve destê rastê, me got wana jî ehlê cennetê ne wek me di dersa ewil de gotibû, Feselamun leke min eshabil yemîn, a wê çaxê ji wê re jî ev heye, melaîketê Xwedê jê re dibên selam ji te re be. Selam, silava Xwedê li te be. Mana gava ku meriv dibê selam li te be, yanî tu di aşîtiyê de yî, tu di emniyetê de yî, tu ewle yî, tu emîn î, bela û musîbet û ew tiştekî daha nayê serê te. Mana wî ew e. Melaîketê Xwedê weya bîzzat Rebbil Alemîn jê re dibê, Feselamun leke min eshabil yemîn. Selam ji te re be, tu ji eshabil yemîn î, ji wan kesê ku wê deftera emelê wan ji pê re têkeve destê rastê. Wa emma în kane minel mukezzibîne ddallîn. Ema ew kesê ku di ber nez'a ruh de ye, îca eger ku ji wan kesê ku tekzîba heq û heqîqetê kiribe, tekzîba Xwedê, kitabê Xwedê, pêxembera kiribe û ji ehlê dalaletê yanî ji rêya rast şaş bûbe, Xwedayê Teala dibê fenuzulun min hemîm, ew ciyê ku lê wê lê peya bibe wê bibe mêvanê ava hemîm, ew ê ava kelandî, esteizu billah, Xwedê me we te muhafeze bike ku rodiyê însana peremperçe dike. Xwarina ehlê cehennemê zeqqûm bû. Newe, derî' bû, sedîd bû, hemîm bû. Yanî zeqqûm ew dareka bi stiriyek gava dixwe, çêlefekî wî tev peremperçe dibû. Newe, ava ku kêm û idam jî esteizu billah Xwedê me teva muhafeze bike. Û we tesliyetû cehîm û havêtina cehennemê ye Xwedê dibê. Ji xwe zaten evan ayetê dawî xulasa sûreyê Waqîe ye. Yanî özeta wî ye. Xweda dibê înne hâzâ lehuwe lehuwe heqqul yeqîn. A evan tiştê ku me got Xwedê Teala dibê a tiştê heq ev e. Yeqîn, kesin ve qet'a şek û şubhe di kelamê Xwedê de tune ye. Madem kî wisa ne azan tê Xwedê dirêj nekim. Fesebbih bîsmi Rabbikel azîm. Ya Muhammed piştî heq ev e, heqîqet ev e, dawiya însan ev e. Ne wer? Ya ya wê me ji her sê sinfa em ê bibin sinifekî û gava em têkevin ber mirinê wê van sosreta were serê me û Xwedê Teala behsa van nîmetê ku li me kir. Madem kî me li ser viya tefekkur kir, me heq û heqîqetê fehm kir, Xwedê Teala dibê Fesebbih bîsmi Rabbikel azîm. Daîma tu navê Xwedayê xwe yê mezin tesbîh bike bê Subhane Rabbiyel Azîm kî em di rukûê xwe de pêxember gotiye têxin rukûê xwe gava sûreyê Sebbih îsme Rabbiyel E'la jî nazil dibe Subhane Rabbiyel E'la jî em secdê de dibêjin. Gelê misilmana Xwedayê Teala me, we û temamê misilmana ji xêr û bereketa Quranê mehrûm neke. Xwedayê Teala me ji şîret û nesîhetê Quranê dûr nexe. Xwedayê Teala nesîhet û şîretê Quranê di qelbê me de bi cî bike. Xwedayê Teala xeşyet û he xeşyet yanî ew tirsa bi hurmet Xweda têxe dilê me. Xwedayê. Teala destê me û pêxemberê Xwedê ji hev neqetîne. Xwedê destê me ji zincîra pêxemberê xwe neqetîne, di roja qiyametê de şefaeta kubra têxe nisîbê me. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.